Xirên. Bi destê xwe ve min kîlîta bêdengiya te çekir. Şerbeta lêdeçûna xwe yî serveçûyî vedixwî bê ku gerekiya te bi min hebe. Aseyî tu. Mîna têlin zeviyê. Li çi dinêrî, ey êşa zengelûrên xwînçûyî? Ev barana kesk di xwîna min de evîna min werdigirîne. Kêlikek hembêzkirin bin sihwanê ewran de, du fîncan in ji poşmaniyê li qehwexaneya yek ji qurzîkan, du maç in giran li ber dergehê, du cakêt in çilbûyî bi pistepistin du evîndaran dilê xwe hiştin mîna me, hêsên xwe li cem hev ji bîr kirin. De were ku em bêvila demê bi derbasbûna çerxan ve bi awazê bidirûn, dûrî nalîna berdewam mîna trênê. Te aliyên min winda kirin û boriyên me neşikestin. Wax, ey mîra damarên qutbûyî, çawa felek bû xîra kenên me, ritmên maçên me jî û qirecirên gewdeyê ji bîr kirin. Di nav dengê te û dilûpên xwinava hevgeriyayî li ser lêvê te ev buhara ye û di navbera kevok û çûk de siha te yî rawestiyayî di nav wan de ta bê ling li deverên qeşayê digere. Mîna şeydayekî kîna xwe li ser dema borî de hildigirim, li pey leylana te dikevim, Lê tu a şaş bûye. Min dilê xwe li ser rêya te winda kir. Kî wê qêrînin min e destpêkê vegerîne. Asîmanek di hundirê min de dimeşe. Mîna agirberdanê sermayê vêdixînim. Petîla sîngê xwe li ber riwê berfê de vêdixînim. Xwe tevlî rûnivînin baranê, sehnin heyvê, kevçîkên wê yên sar dikim. Rê ji min baz dide, mîna memikek talanker di navberê sindanin lêvan de xwe vediguhêzîne.